الله أكبر الله أكبر. إلا نوحي إليه أنه شعوري بلي كل ما الله أكبر الله أكبر. ji bernama bawerî de em başvara temaşevanên hêja û delal em carekê din di bernama bawerî de li pêşberî we ne temaşevanên hêja û delal me got bernama bawerî demek dirêj e em bi hemû mijarên oliyê ku têne naskirin li pêşberî we bûn lê ev demeke me got em êdî hinkî sîstema xwe pergala xwe biguherin hin tiştê ku heta anha bi bernama bawerî de nehatîn gotin nehatîn kirin me berê xwedayê ku em bikin me ji bajarê Wanê dest pê kir anha jî em li bajarê Wanê ne mêvanê me bernama me mamoste îkram e mamosteyê me mamosteyê felsefeyê malnişîne ana rûniştiya li ser kurdolojî xebatê wî hene û mijara ku em li serê biaxivin jî temaşevanên hêja ji ber ku bernama me bawerî ye bawerî hemî bi hevek gerêdayîne têkildarin heta ku em baweriya ola îslamê bawermend bikarbin ji ola îslamê hin tişta rastiya olê jî fêm bikin pêwîst e em olên berê destpêka ola em şîrove bikin em bizanibin ji ber vê yekê em hatin cem em jî geriyan insanekî me mirovekî ku bikar bijmere destpêka ola şîrove bikî mamoste îkram me dît ez hatime Wanê ji bona we temaşevanên bernama bawerî mamoste merhaba stir merhaba bixêratine sağ ol spas dikim mamoste wekî ku me destpêka bernamê de jî anî ziman bernama bawerî ye em ji temaşevanên xwe re her timî li ser baweriyan dirawestin bi rastî demekî dirêj e wisa her timî ev mijarên ku têne naskirin ev mijarê ku têne axaftin ev mijarê her timî dubare dibin me vî hewayî pêşkêş dikir ama min xwest ez hinkî ew ê biguherim yanî hin tiştê cuda bên bernama bawerî jî tê temaşekirin ji ber ku insanê me bawermend in û dixwazin bawerî jî zelal fêm bikin lê bi rastî mamoste dîrokê de bawerî hemî bawerî jî wisa ne lê baweriya ola îslamê jî bi rastî gelkî wisa tevlî hevî bû ve şêlobûnîkî ketiye şêlobûnîkî ecayîb e yanî pêxember jî aleyhissalatu vesselam pêşiya ew ê vekir bû bi rastî yanî ji bona ku insan bikarbin ola xwe rast bi meşê nekevin şaşiya de hedîsek ya pêxember jî ser vî awayî heye ji bo ku payekiya vê bernama me li ser fêmkirina olê çêbê beşawa jî ne em bijin li ser ola îslamê em bijin ser tevahiyê ola ji bona ku mînakê hevin ji bo ku hinkî bawermendê ola îslamê jî bikarbin ji xwe re hin tişta fêm bikin rastiyê bibînin heta ku em vê bizanbin mamoste destpêka mirovahiyê de bawerî çawa bûn hengî dest pê kirin çilo dest pê kirin em vêya jî ser vêya bisekinin wê ji me re baş pêş temaşevanên me re mamoste ez hava bêjim destpêka mirovahiyê de ewilî bawerî kengî dest pê kirine ji ku dest pê kirine bi çi hawayê dest pê kirine kerem ki mamoste serçaxa hatine cardin niha ez dixwazim beriya pirsa we tiştekî din bêjim niha tabi her ol dîrokê li gorî xwe şîrove dike bêguman ola îslamê jî li gorî xwe şîrove dike li gorî ola îslamê mirovên herî yekemîn Hezretê Adem e belê tabi ê ku bawermendin ê ku li ola îslamê bawer dikin tabii ki rast e ji bona wan çünkü bawerî ol hemû wisanin dema ku tu bawer bikî rastin tu bawer nekî nerast yani
بنگاه اولان سر باوری آوابی هاتن کاتشکی شینبر بله نه شینبر تو نه zaten yani dibe mesela dibe hazret laboratuvar tu ne yani dibe hazret adam 1000 sala jiyaye em nizanın gelo 1000 sala rasti jiyaye ne jiyaye bale İşte tabi nerinemin nerine ne oline bale zanyarine mesela tiştek az bejim az ji arkeolojiye digirim bale evj merala tiştek az bejim az ji felsefeye digirim az ji sosyolojiye digirim yani bingeha min sosyolojiye belki az mezun sosyolojime ji ali sosyolojik va dinherim bale sosyolojik oli hene sosyolojinin oli din sosyolojisi ziyaret dibişin ama bu avayı binirxinin yani bira evime مذكرنا شفانما وها بنهرن يعني ام نه لالي اوليفا دنهرن ام الي زانياري ولا اولي دنهرن شخمامız da eğer olsa em txazın yani her temi em çave oldar ad bejin jbunave meji xwaz zinki ve çünkü çend sala ve bernamme peşkeş dikim hatta televizyon kiden de jime çend sala xabat kiriye hemen nerine me ev kiriye jama jgame nerine juda biniş belki hatta mero nerine juda ne bini merv baş fem nake baş na alme yani rasti na bini ligori zanyariye hatta tişteki şember ne be zaten zanyari yani Türkiye bilim tişteki ne veje em ligori çi dibêjin mesela hatta naha bini erdê de çi derketine ji bini erdê mesela çi der peyker derketine berhemên insani derketine alavên çandê derketine ye olî derketine em ancak bikaribin servan tişta ve şîrove bikin demek ki em lê dinherin bi rastî vî awayî ve ji vî alî ve mesela ji aliyê olî ve zanyarên sosyolojî hin tişta dibêjin cara yekem dibêjin naturalizm derketiye naturalizm çi işte em bêjin ji ew tirsyane ji brûskê tirsyane ji xwezayê tirsyane ji dara beran darî tirsyane ew wekî xweda pejirandine xwara watayek jê derxistin watayek jê derxistin tabii insan zaten tiştekî dinhere wetedar dike li gor xwe mêjê insana asla xwe tabii li gorî çanda xwe li gorî asta zanînê xwe li gorî nêrîna xwe açı ew dibêjin dema ku kalîva dinhere li gorî wî şîrove dike insan li gorî wî hildide û wetedar dike dixe qafê xwe wekî bawerî ji xwe ratîne îşa li gorî min ev tişt nehatiye îspat kirin hin kes dibêjin wekî atoma wekî totema totemîzm pêşê derketiye ez ji vî re jî dibêjim yani ez nizanim bi rastî totemîzm dibe ku hebe rast e mesela hin sosyolog wisa dibêjin divê însaniyet cara yekemîn totem ji xwe re girtine herekê ji xwe re peykerek çêkirine herekê ewkek çêkirine baweriya xwe pê anîne hinek baweriya xwe bi gura anîne hinek baweriya xwe bi ga anîne hinek baweriya xwe bi tiştê dinê anîne bi rastî mirov dibîne van tiştê erê rast e yani ew jî hene ez ê behs bikim hinkî lê mesela tiştê ji wî beriya wî jî hene dema însan niştecî be tiştê cuda difikire koçber be tiştê din difikire dema koçberiyê em bêjin belkî 500,000 sal derbast biye koçberiyê de yani wekî dibêjin mesela dema koçberiyê de dayık serokê civakê hene dayık salarî cara dibêjin Tirkî dibe ana erkîl dema dayık salariyê de mêr nizanin çawa têne cîhanê têne dünyayê tabii hemû tişt destê jina dane çima destê jina dane ji ber ku jin insana tînin dünyayê mêr nizanin çawa tên mêr wextekî dizanin ku bûne hatine dinê bûne zarok tabii dayık li wan dinhere dayık nan dide wan şîr dide wan avî dide wan dayık ji wan re dermana çê dike ji wan hemû tiştî dayık çê dike dayık ew radike serpiya
O Avrupa nizanın yani paya mer de nav jiyandine de Mer nizanın paya wana nava jiyan da çiye. Levma jwi dayike ra hatta vaxtaki gotine mak. Mak. Yani hel em dveje maka cücika. Brasti serok evan mak biye. Hemû ser dora dayike çüne hatine. Cara yekemin em kedere dizanın Ankara Arkeolojik Müzesi heye. Medeniyetler, eski medeniyetler müzesi. Ve deri de min peykerek dit, tabi heri peykerek gevnaret gutun eva, yani arkeoloji sadıveşe. 25 santim berevi, 25 santim dirijayavi. Dayık ek bu. Bini vedveje ana tanrıça mak heykeli. Nava gavani de mak edveje. Ben bu xudit yani nava ana tanrıça mak heykeli. Kederi der xistine ji çurme alaca heyke der xistine. Nava yüji mak. Demek ki usad fikri mesela işte şember dibini. Mesela zanyar işte şember ne ben nikaret işte ki beşe zaten. Peki. Vakidin em dina xudine em dibinin dinava evda dinava şikeftan de şekli jina hene. Epey hene. Yeki wan wane jeye. Lwane ev arkeolog wane ser urartuyan xabitiye Oktay Belli, Profesör Doktor Oktay Belli basa Kızlar Mağarası dike Pürtüka Xoda. Kızlar Mağarası Lwane beriya zayini 10,000 sal beri. Yani diroke dixin, evi dixin, pivane xo dixin, beriya zayini 10,000 sal beri derdi. Yani paleolitik. Avcid bir 12,000 sal. Ve ki 12,000 sal tabii. Ve Göbekli Tepe. Beli. Yani ve demeye de tabii. De hemen demeye de uçağı Tırşin yaylası heye. Zozane Tırşin icarat veş. Nabere vane hekariye de. De ve derece hentiş deket naholi. Disa şekli dayı kehane. Ve haye demek ki megut mir nizanın rola wana çiye çava rola çebuna insani da mir nizanın rola wana çiye jberwi devejin dayık emtinin dünyayı. Hamitiş dası dayık edin. Lama hatta vaktaki veki mak hatiye zanin piştivi veki xwe da hatiye zanin. Zaten da dayıke. Dayinete yani da. Eke xwe dede. Xwe da. Dayık em anin. Dayık em xwe evkirin. Şirdame. Em xwadik kirin. Dayık her tiştkir u em rakirne serpiya. Demek ki xwediye Mekke'ye dayıke. Xwedayê Mekke'ye. Veki xweda dîtine. Dayık veki xweda dîtine. Hatta kinge usabiye. Em bêjin belki herî demek ki dirêj de ev tişta wiha hate zanîn. Demek ki yani demek koçberiye de. Demek koçberiye yani. Yani ne zanîn çi demek ki dirêje. Tabii mesela em dibinin tiştekü dertine hole em dibinin mesela evane Kızlar Mağarası. Mesela şikefta geçan cerate gut. Şikefta geça em dibinin ko beriya zayini 10,000 sal beri hatiye çekirin. Mesela şikefte din hene belki 20,000 sal beri nişan. Belki he şikeften keşfine bu ne? He tabii he ki me ne ditin hene yani. Ne ditin hene? Me anaha mesela em bejin me Xirabreşk. Göbekli Tepe em be Xirabreşk. Xirabreşk anaha 12,000 sal beri ne san? Em çözanın belki 15,000 sal em sala gidin bibinin yani. Belki peşvede 25,000 sal ki. Hatta naha de kevnarat stek dernek etiyor. Yani em zanın ki Haran Mezopotamya, Zagros, Toros ev navbera ev herima cara yekemin tışta ökteke. Paris'e. Niştecihi cara yekemin vedere avabiye. Ki çava avabiye. Haski aslında ki bahsa ucu bikem ama bine ser bavariya. Bele. Naha dayık disa dayık. Bele. Gihayan top diken dedemirovan. Mir doravan çember digirin. Doravan vaki çember disekinin. Ev heze parastınene. Demek koç diken hezin parastınene. Lehemberi ki mesela em dehle kira derbastı ben. Bejin Daristan'a kira. Şer heye, bulink heye, gur heye, em bejin hayvan edin hene.
پر اجالین کو مروان بخون هنه لهمبری وان کیمه د پاریزه میر د پاریزه میر شرکره جن میرا اداره دکه دما کو او دکن tabi وقتی که امبیجن تشتک به میرا وره امبیجن شرک ده باوجه gitki mereki امبیجن لنگ mereki biriندار بکه دینن دنه پیشیا دایی که دچن دایی همان دمی ده حکیمش بله حکیم تیا جنی کرده هی نهاجی هیا yani راسته و دمی دما یازم و دما کو بزیشکی پیش نکرده بو حتی واسالاجی دایی حتی واسالاجی هی نهاجی دایی که مزاده دما که تشتی دکتر نزن ام دچن چم دایی کن بله هی نهاجی وسانه جا tabi dayık dine peşe dayık dayık ve ki hakim ökteke ali dike radike dişine ve hadi çet dayık tabi bir revekan ve bitkiyan ve bir eva ve gihayan ve dekildare ya tişteki hoş dibine ku mürvan ter dike henek devejin genime henek devejin niske noke embejin cehe ve kidin garise yani jarayki ku navda embejin çandini ve dest peki ne olsa evet çandini bu dest peki bale devejin ev tişta mürvan ter dike İşte lüyt işti digerin epey vakti lüyt digerin yani nabinin vaktaki dibinin dayıkek deveje deve ya em zaten ber ava da sakinin em ber deve aveki evi biçinin gelo ve dere yanna dejaribine yani dejaribine de yoktu yeki çül derket yeki embejin benci derket çes derket yani tane yek bu benci tane demek bu sadıbe işe hedi ders bir çandiniye evdekin da hini çandiniye de belli lisa dayık dayıkın tabi hamutuş dayık yani mer tane şerkerin yani mer heze parasına gel megotiye berxinir jibo kir bele dema dayıka da tev gotin berxinir jibo kir te her ev mesela çıbı ki te bişini zaten zarok hatta ko tene dema gihiştini nava dayıka da deminin piştüğü merten kadar ki nava jina da deminin ev jin tevi hev dibin başı demek ev diçin ev meri zarı gihişti jixuradı ben bele zarı meri gihişti em jirat ve zanyar jirat ve jin sünnet törenleri bele dema dayıki da dest bedik evtiştana hatta hamamızda hatta ve pevaja hun bejin hep bavariyen embejin oli hep per khuyana ki ne olsa ve haz bejin mesela dayık ve ki xuda hatiye ditin evqas evqasa tabi yani mesela şu dike bejin ali ki ibadet girin ali ki dene mesela bejin tişteki derxe teni buna ibadet bike yani elvede hiç gayri dayı ki te xuda ki den nabinin yani dayı ki peş tabi yani evet afrini tabi yani usa evde tabi hen tişte dinci dibêjin mesela hin zanyar besa menêca gotiya naturalizmê dikin besa totemîzmê dikin dibe ku awana hene ne ispat kirin tabi ew li gorî min hêne hatine ispat kirin belki tiştê şêmber nîne lomaz besa vî tiştî ya hemî texmînin bele texmînin yani dibe gelo wahabiye guman de guman ew İşte dema dayıka min gotiya dayıka em bêjin 25 santim yeki ha zaten dayıki beri naci dema ku hatta vi ahiriye dema ku ev dikirin digotin wasa bedava ha evan amlawi ha evan aftangawi ha eva qalçawi yani çıqas ev be çıqas gram be çıqas bir kilo be qalaw be haqas baş bu rent bedav bu yani yani bedav bu ne mesak işte demek ki ev de hedi te dikeve embejin zevi diçine komekidin te zevi dıxadiçe şer derdi jara ku şer derdi İşte jin gazı miradıkın. Her vedere ev emine ev ete mülkiyet. Tabii. Hiç ne biye. Navucağı tünne he. Herkes komine. Dünya mezine. Herkes kilçi bile dıxwe. Kominiye yani kilçi. Hem beri hem ne hatına yani. Herkes dara yemine dara yete nine yani. Kira xwana xwad bin. Jara yekemin demek ki kete navi kete xudayı genim embejin anjin niske xunuk xu çant yeke dele ko hat xant ku bixwe ve de persülüş. Tezviji bisakine o yemine.
yemin çiye. Te ne zanın ya? Komine yani herkes gori xud xadra diçe dimeşe. Dve yemin çiye. Dve eva min daniye. Danin çiye. Yani be hev dikevin. Hev qır dikin yani. Başa gazi ev ki mertin cara yekem şer dikin ve de mer şerkerin. Mere yedini ser zeviye şer dikin. Hedi zevi dikeve deste mera de hatna nava jinadi. Hedi destilatları dikeve deste mera. Çava uha. Mesela tişteki datine hedi jin dine deste mera mer çandiniye çedikin. Bu hadi fikir etti ve az evi tohumu bavejim, davejim ki deri derdi. Ev tohuma demek ki ne keveciye ki deri destek dernay. Başı da fikir etti ve demek ki hem tohum davejin. Hem tohum davejin o zar vusa çedi ben. Lüve deri Femdik. Feymal ku mer paya vid ciyanı da. Eva Aliye ki çandiniye de çe bu. Aliye ki din şivantiye de çedi ben. Şivantiye de. Şivantiye beriya çandiniye. Bəli. Şivantiye de mesela bejin hayvan demek ki behevra dibin başı tiştek çedi be. Zarıvan, ayvan, cevur kevan başı çedi. Ve deri peyde hasen, mer peyde hasen. Deve hatta em tohumi nedin jin karın tişteki bekin. Ve deri hedi jinara dibin düşmün yani hedi. Jina haddim bin dest xo. Şikastin ve deri dest pet ki. Şikastin ki mezin dest pet ki. Şikastin civaki. Neolitik devrim cerate gut. Hedi dikeve desti mera. Tabi dirgan desti embeşin gündiyada bu dirgan xo şer dikin. Dirgan hanzanın segöh diviş. Ali botat hene ki meş şene diviş. Hene ki ben edine. Peki his hedi dikeve desti mera. İngilizce ve civa goç mamusta. Ço? İngilizce. Trigan. İngiliz o had vision. Burası ev tri beri kurda ve ki seb kartani. Bele rasta. Ariana. Rasta. Pe ve dirgan el hafıztın. Tabii pe dirgan el hafıztın. Dirgan tişteki pir ev. Tişki din deste var. Deste ki de dirgan hep zaten edine çu. Bele. Ev fuzer bu işe. Evet. Ja mer demek o destilatları da desti xo. وهذا فكرن هدي اولجي بواريا اوليجي بيراتي الفردر كلمه هدي بيراتي ام في قصيل هيفيا وانا وحتى وانا في داري حتى وانا كدس بكر بله دمك او دبت و ده خداوند وکی جنا ده هات فکراندن خدا وکی جنا ده هات فکراندن خدای جن اشتی خوازه خدای جن ام بیجن şir daya yani dayike de le demek ev bu dej ev jid dersin hedi bruske de dersin ev dersin de ve yek muhakkak lujuri heye yani yek tane buya ev kiye ne jine jin açtı xaze perbal keşe ev ne jine ev kiye ev mir şerkere her sakhol metine demek o şerdeki khun derece dike ya mer edi jin dnava şerda nasakine para vedi çıkı. Xuda veje evi jin tane kari xud meşine. Mamusta libine xazım. Var roza ki ser mesela jini ve axaftin ki mekir. Ji evya demek mecver daxis yani xuya min rast tezbit kiriye. Mago ana jin peşkeş bu ya ana bim de slavdar. İktidar pise. Ki bir iktidar ev xerat be. Yani de slavdar bu ya. Peşkeş bu ya. Vek daik salari. Bele. Mugo az bavarım. İro ne efqas çeke kuştinaye çenet bun. Bu efşeri ser rüy cihanıcı az bavarım ve tene bun. Tabii jin hatta jin de slavdar bu ya. Dilkovane jin daike. Efqas şerri ha buna mamuzda. No. Mesela zaten. Ser yek buna vakti jina da şer çene biye zaten. Nasıl? Tabii. Yek bu ağatiya xoş bu iktidara xo garip 100,000 insan be kuştun ne xemavan. To her biji demek ki basa iktidar ekir edi iktidar kete dest meri. Bele. Yani hatta aniya zeviye da havali medivijin mesela henek divijin neolitik çağ. Neolitik çağ dema jinanine. Dema destilatlarıya meri dest bedike uçak. Neolitik çağ. Bele. Jina dest bekiriye, jina çandın daniye. Bele. Ev daniye nevi çe
zevi danine بله teslimi mira kirine. بله Mejî fikirine hedi bixwe hisyane بله dema ku bixwe qîrînî jin direve şerkere ji ber jin pê nikare yani. Hem bi xwe de hese hem bi mêrtiya xwe de hese hem hêdî ji dema mêran de boğe ew jî şivantiyê tê dikeve navê zaten Kurd heman demê de şivanin jî boğe dibe sembola mêrtiyê. Stûriyê boğê çawa ha hemberên jorê ne heta vê axiriyê te nizam bala te kişandiye simbêlê mêra li jorê bûn. بله راست Çima yani belki stûriyê ga çêlik gerin. بله Belki stûriyê ga yani stûriyê boğeyê çêlik. مری کردن تو بنده استنبله و سان Belê. yani Yani model bu dünyayı da piştî dayî ke xwedevand yan serê wana boğane yan bi xwe bi bedena wan boğane yan ji hema direkt hemû tiştî wana boğane ew xwedevand piştî dayîk salariyê xwedayên însaniyetê duyemîn e. بله Ga xweda. بله Zaten bes dikin qehremanê berê mesela Gilgameş. بله Bak Gilgameş dibêje. بله Gajînî ne esas Gameş. گامش بله گامشی استاکی سرگاره Berê گای ماست Gameş e tabii. Mesela cara yekem em bêjin yani esas berê da dest pê dike lê cara yekem nivîs ji ber ku Sümeran da dest pê kiriye em dîroke Sümeran da dest pê dikin. بله Halbuki Sümer ji Zagrosê peya bûne em dizanin êdî ji Zagrosa peya bûne qeflekî Kurdanê ê dinê ne yani. بله Axaftinê wan jî nêzî Aryanî ne yani nêzî Gutî, Hurî, Kusî, em bêjin Kasit, Mîtanî هوری hemû dişibne hev yani. Ona Aryanî ne zamanekî da axivin. Zimanê Sümeran, zimanê Kurdan hên ha jî aliyê ergonomî dibêjin wekî hevin yani. Zaman zan wana tînin digîjne hev. yani دیگه نه هفت دیگه نه کوی هفت. که امروز آنه Erê kokî wan aliyê ergonomî jê re te got. بله Hevalê ca qehremanê berê hemû wekî ga dihate ew kirin. داتن تشبیه کردن بجیم میناندن Ji ber ku boğe aliyê cinsî va derdikeve pêş. بله Aliyê hem cinsî va dertê pêş hem aliyê hêzê va dertê pêş. Baweriyên em bêjin yê zerdeşt, baweriyê mîtraîzm ki mîtraîzm piştî nîştecihê baweriyê tavê ye. بله Baweriyê tavê ye. Ez ê behsa wî jî bikim. میترایزم و میتانی میترایزم میتونه Mîtanî na mesela mîtra, mîhrtra, mîrê me tune mîr. بله Mîrê me ji wê derê hatine. ها میر میر Mihr, mitra. Yani ew dişibne hev. Yani wekî tav, mihr tav e. Xwedayê tavê ye mîtra. Di dema mîtraîzmê de ew dibe. Hêdî tabii mîtra ga dikuje, gê dikuje. بله Bi gê dünyayê ava dike. Gerdûnê pê ava dike. بله Yani ga hinde pîroz e. Pîrozbûna ga hên ha jî nava Hindistanê de wekî çêlek devam dike. بگم یعنی herkes Beriya zayînê em bêjin belkî 8,000 sal beriya zayînê wê dest bike. بله Anaha hê jî nava Hindistanê de گوشت چلک نه wekî çêlek e devam dike. گوشت çelek نه Ew bawermendiya hê jî devam dike. بله yani قسمه که نه همینه محقق بگم yani جهه که نه این نوسا هندستان همین نوسا Eja hevalê hêja ez me behsa dayîka kir, behsa gê kir. Tiştekî din jî heye, dîsal li Zagrosa dest pê dike. Navê Zagrosê ji xwe wê derê tê. بله Li niştecihî cara yekem wê derê ew kiriye ya. Ez bi kanalekê dinê em ê werin. Em ê wana bigihîne ev. Baweriya tavê. Millet tavê pîroz dibîne. Derdikevne serê çiyê. شما پیروز هستی Tirêjên tavê Bele. li kê derê xin, diçin wê derî baş dikin. ها درست پیروز دبی دبی برکت Cara yekem tirêjê tavê li kê derê xe, êvar da diçin wê derê evê sekin wê derê baş dikin.
Demek ki bu sapaştıkın da vakti ki şivanti be em zaten seri cihanın. Yani ev mamusta bburine ev tadı em bejin ev ku ibadet roz etkin. Beli. Yani civri mane ve cuvî Az benim. Beli. Mesela bir kez hamuş ki hevre kiriydim zaten. Naha evdike. Deve zank u roz. Anca roj. Roz xwe. Zank tu zanî kevirê mezinin zangin. Zangara dik. Alî we divêjin zank gelo. Dibin zinar ya da Zinar. Mezinê zinar ra zank dê gotin. Beli. Taf li zanga dixe ji wê re dibêjin zang û roz. Zang û roj. Zagros peyo zagros ji wê derê dertêdî. Ha zank û roz. Ji zang û rozê tê. Roz roj heman peyvin. Ji rojê re tavê re tê gotin. Niha piştî wî demek ku hêdî dayîk êdî ew ê dikin min gotiye çandiniyê dest pê kir. Têne zeviyê têne deştê êdî hevalê hece. Beli. Têne deştê ji serê çiyê xwe tên di deştê de divê ku xwe re wekî wir tiştekî çêkin. Beli. Ji xwe re tiştekî çê dikin wekî zik û rastekî çê dikin. Rastê de zikekî çê dikin. Beli. Tepekî, girekî çê dikin. Çepkin jî. Ji ber ku rastê de jora çiya çawa tav jorê dixe rastê de tê li wê derê dixe. Baweriyê xwe Ve de pêr ji wê hesin. jorê Beli. tînin deştê. Ha. Mesela eva rast nîne. Ha Tiştekî piçûk datîne yani tav lê dixe. tav zub zule nex ji bu arda rast nexe. Erder rast da tiştekî wekî dike. serê çiyê wê Beli. derê çê dike Beli. ew wê wezîfê bikartîne. Yani gerekê ahê çetke. Girêkek ji axê çê. Ji bu tavle bixe beli. Mesela ez jê dibêjim zik û rast. Beli, zik û Yani belki hinek bêjin ew tu çê dikî tam ez xwe re çê dikim. Yani ew fikra min e. Zik û rast. İmam Mustafa çekî tevcî çekî ama ki jan ji asmana hatiye. Mamoste Tevcî xwe bibere çekin. wê derê sê dana diçin tavê baş dikin. Yani Jorê jî heman diş. Hatta ve de bawerî bes pîrozkirina tavê hene wisa. Mamoste li Zagrosa pîrozkirina tavê dest pê kir. Mesela berê dayîk bûn, başê gaha çêbû, Beli. aliyê sisyava ewa sisyava pîrozbahiya tavê dest pê kir. Beli. Pîrozbahiya tavê li Zagrosê dest pê kir. Zagrosê diçin serê çiyê tavê baş dikin, rojê sey dana baş dikin. Beli. Carekî bi xêrhatinekê dinê, cara dudiya xêrçûyînekê dinê êvarê, cara sisiya jorê baş dikin ji ber ku hêzê ew dibînin. Yani rêz dikirin. Tam bihêz. hêzê ra. Bihêz dibe. Wê çaxî bihêz e wexta. Pir bihêz e. Cara herî bihêz be. Beli. Ev tişta dikeve psikolojiya me jî. Beli. Anha ketiye psikolojiya me. Beriya vê vîrusê me kingê didît me hev baş dikir. Beli. Cara yekem dîtinê de. Cara dudiya xêrçûyînê de me hev baş dikir. Cara sisê kingê hestê me bilind dibe em digirîn an jî ew kim hev hemês dikin. Ana tevcî Ew rabû. tişt e. Beli. Ana tevcî rabû. Ja van zik û rastara gotin zîgurat. Zigurat. Zîgurat kete deştê cara yekemîn Kurda anî deştê, Kurdê Zagrosê anîn, deştê Zagrosê de çêkirin. Ew hemû çiya zaten hinek rastê wî de çêkirin. Belki çandinî çêkirin, dinî karbin her ne jorî. Beli. Yani bajarvanî hinekî tembelin. Mîna şivananînin yani. Beli. Dest bi bajarvaniyê kirin. Bêguman. Edî ew. Mamoste wekî ku ew kirin, dest pê kirin, hêdî ew zîgurat bu navenda hem navenda tavê, baweriya tavê Beli. sê derence çêkirin, sê merdiven çêkirin. Beli. Merdivena yek bona rojava, merdivena rojava jê re dibêjin, derence rojava ya derence roj bibore rojhelat, rojava en jî ya nîvro. Nîvro beli. Hana jî hemû zîguratan da Beli. hemû zîguratan da ev tişt heye. Sê derence hene. Beli. Zîgurat cara yekem İranê dest pê kirin. Çiyayê Zagrosê wî derê de. Mamoste lêbûrîna xwe dixwazim. Li vê derê bi rastî tişkî pir bala me kişand. Yani ji bo ku hevdû dema xwe de mirov bêje ji bo ku hênkî were fêmê baş dibe. Bi rastî
در اولا اسلام ده زنی 5 وقت نمیشنه. دهن مذهب ده مذهب جعفری دم بیشن. اف 5 3 وقته. راسته؟ اف 5 وقت دبن 3 وقت. راسته. نيفرو عصر يكا مغرب الشاج يكا وشفق يكا ده همان والتاي اري ما اگر کو معرف باش بکنه ده همان والتاي zaten باوری به şey و داری دست بده که باشه زیگورات دبن جه اوین جه ناوندین باوریه yani evacı seksi yemin ha medayik danin ali ki ga danin ali ki zigurat بحثا زیگورات ایدکن. زیگورات دبه ناوندا باوریه. آنها ها دنیای دا بلکه هری زده لسر زیگورات دستکنند. مثلا چنه؟ از جامعه وای که زیگورات دبینیم. چنه مثلا جامعه مامسته؟ قبه کی مزن هیا، قبه پچوک هنه. دوره هنه. بلکه چای زاگروسه. yani çay zagrose kopya کرنه خستنه جامعه سر جامعه daha güzel bir research cihadı gerek. Yani âli manevi cüda fakat muru bişiruve ki insanı mesela maneviyavi şey mesela nimeş. Bale. Nimeş Kürdiye Arabini ne? Bale rast. Nimiz bu ne de? Rast. Mesela nimiz dibi hemberitçe hemberi tabi nimiz dibi. Yani lehemberi tabi erde baştı ki yani çok iyi datini erde tabi baştı ki. Başı ya sedana evi tiştiydik ki de. Kharbuyun. Mesela kharbuyun lehemberi khudi nimizbuyun. Nimiz yani nimizbuyuna o ibadet eke. Mamız da rasta ve kesinlikle ve inkar dike. Mesela ana ambejin telefon İngilizce çekiriye. Çe Alexander nizam çekene. Nave telefon hatiye gat yeme telefona. Televizyon ve televizyon İngilizce hatiye ve saatiye gat yeme. Eğer ku bered nav kurda da nimej tane bu ya. Kurda je bu da salat ne olsa. Böyle Arabi salat da zaten. Kesin nimeş yetine bu ya. Bu da salat. Çima salat neketiye nav kurda nimeje. Heye. Çima cami'e neketiye nav kurda mizgeft. Öyle. Ama işte kingi kete Araba az öyle Arabicimiz ki. Beriya zayine 1500 sal beri akat je çole hatın. ما مثلا ازواج أبي در نخم بس بلو هنكي كتا أو خده مجازة بجم يعني هون داوم كن مش داوم هاجي يعني هنديك ما وأز هنوكا قهاتن سمرة كوجش سمرة حتى فرجي كان برنامج وين از نزانم 5 دقيقة نعمله ماسته بله الفيديو هنكي هون سر هذا بينن أمي چون تماشاوانه میشی گازن ابکن یه بجن تانی جی که سکنی خودم هم است حتی من کن روزا ما آن حتی دست بگه اسلامی از و نکات yani hemen yani az beşim aliye zigurat ava me ani vedere بله ما مثلا zigurat dinafa Amerika'yı da heye الامريكاني Amerika'yı inka maya مايا زيغوراتا evan hene بله belav biya ha انا زيغورات aynı vaki zigurat Kürda ye inkaya mayaya o navi şey yakideni Aztek. İnka maya ve Aztek'in rastı. La Amerika. Zigurat evan bir de ber zigurat Kürda ne zani kijan kijane. Vaki Ali mimari var hemen işte. Ma mesela Ali Xaliçeyan az 10 sal ser Xaliçeyan sakinim Ali Xaliçeyan ji pır dışıp nehef. Yek. Yani bariye xwa ev ki Xaliçe hakkında olsa resim mesela wana ji bariye resmi Xaliçeyan hakkında. Bele. Vaki Kürda. Bele. Mesela mimari aynı dışıp nehef. Bele. Xaliçe dışıp nehef. Edine pır dıştıvana dışıp nehef. Hatta ki evne şupi ji henek dışıp nehef. Mesela dve beşik kertmesi dvejin Türkiye. Bele. Ev ji dışıp nehef yani. Ve de ne vakit derliyor da cihaya ne Kürda da şey. Pırt dışıp nehef. Yani emhi meva dernek tepe dernek tepe kaçıma dışıp nehef. Zikileri giyişti nehef. Rasim olsa yani Amerika mesela zanın 1400 Pürdüre tabii. Pürdüre derketi yani keşef bu ya. Pürdüre. Ev çava derbası vuru bu ya. Ne zanın yani dve kasar bir sekin tabii emi ser bir sekinin yani. Hatta ona bu giyiş mehugihan da ki dere emi her. İşte tegu devam hendik ma ben evkir mamusta anha Bavaria mitra je Bavaria tavi je aliye zigurata va hatta na roja iro hatiye. Piştivi zerdeşti
دنوا أو باوري ميترا دا لأوي لإيران تشتكي دين دارته هولي أمجرا نهاد بيشن دواليزم بله دواليزم دواليزم چیه؟ دو خدایی خدای باش yani خدای خراب بله اهریمان و اهورامزدا دبیجه اهریمان و اهورامزدا بله aynı hemen dışt hemen şeye خدا و şeytan بله هنا باوريادا شبنا هاف يعني هاف belki قرتبن ne قرتبن جدا أزاي كمنافي اللي مثلا أويدا دنوا ميترايدا Ali ki خدا ki baş heye bin mitrayda Ali ki tişteki خراب heye ab her de behevra şer بله şer dikin vaktaki خدای baş kazançtıke o dünya خراب be yani gura cakadine devir dike o nuva dest bedi gura bavariye olsa an çıkıyorsa tabi bavariye mitraizmi bavariye mitraizmi hemen bavari kete zerdeştiyiş بله yani az gerçi dirok da zaf men bazı da az hatım yani tişte deneyci hene demometine ja mazdaizm da evda bu böyle zerdeştiye da tişte ki vahaye daha خدا şer dikin خدای ایوار خدای روزی. اهورا مزدا انگرا مینیو. انگرا مینیو د جهنمی دا. اکتکه ایتون جرات گوتن. وی داره دا دیشی د جهنم کرده دا یا امسال زردشتیه بسکنن جواب کدام ما ترینه که. وساج جیب دست بکری حتی فراموسا اوسا وکی خلاصه کی. ام بجن اون شیرو بکن کرتاسی و امه yani zerdeşti mene bir nevroze ve girida نه جاکی دیدم میجه بکو دم آتیرا منه که وقتی من گفتیم تماشاوانی خوشی نه نیوید نه از بکرتاسی جادن یعنی باوری حتی و دروا گوتی باوری هی اوسا باوری که کوک آنها ام بجن باوری که سماوی هیچ نبوده نه اوساش خوره نه هی انسان مروف بسر پای گوری هشمندی خواه و چاخه هندشتا لحوانیه مثلا لگوری اسلامیت باوری سماوی سهبن بله هیتش که اصلا چه نبوده و هاد بجه مثلا هند نقاش که داری دا زردشتی گلو سماویه گلو نه سماویه بله نه از بجه مستش اولا حتی و درکو بس کرتاسی ورن بله نه دم خود نمام اصلا پر کرتاسی یعنی برده باوری که سماوی هتونه بله از وها بجیم مثلا بریه انسان کوچبر بون باشه نشتجی بون باشه حتی کوچبر بون دایک هبون خدا هبو دا هبو دایک هبون پشتیوی دستلاتاری کته دست میره جنسیت خدایان گوهری گا در کته پیشمه بوغا در کته پیشمه باشه هیدی تبع او بوغا جلی دنیای نها بلا بیه آنها جی پردشته درهیه مگو هندستانی دای دوام دکهی جا ام هاتن سرچه زاگروس پشتی نشتجیه belki بریا نشتجیه واجی پاراللی وی باوری که دنی هبو ما بس ویکر مگو باوری تاوی بو چون سرچه دیرجه تاوی راموسان باç kirin روژه سیدانا باç kirin belki embejin nemeje ki berya nemeje embejin belki hebu ja hedi zigurat çıkırın derbasti deşte bun ve dere aynı millet işte ki bir şey be seri çiğ o gereke ahir çekirin gereke ahir çekirin ev bavarı beya jere kirin nazi c deşte ev gere ahir her deferi her mamusta hene milli yani desta çekirin rozanı milli xat çekirin li İran mamusta heri yek evnare li İran hene Zagros zaten lideri hene işte anha ev pür beşte çüne beşte katına ve ki navenda bavariyin beri hamu ziguratın pişti bu böyle asaviji bejim mesela kilise mesela kilise cami edine işte bavariye semavi koyam dibejim hiç öyle sarmamıştı ola merak işte bana ki belki madde nilide az saqabuna ki belki mesuza tamaşavanı koyam tiş ki sa şenber derin berwa ama caki diye inşallah ben götü benim Ali Oliven'dan ırkının Ali Zanyeri ve ben ırkının Mustafa devam vansar tamaşavanı ben bir Ali vali bin her bale başa mala vavan gelek sağlam برای تماشاوان جهر و هم هاتن داویا برنامه خو ایرو ما مستاکرام را حتی مجاره کردن هون شاد و بختوار بن بمنن بخیر و خوشیه ده
الله أكبر الله أكبر إلا نوحي إليه أنه من علي أسبشتك